به سەدان وڵاتیان سووری وەکو کورتێلخۆر ji aliyê Tirkiye ve tên şandin bo welatê Nîjer dago li wir şer bikin, çavdêr û lêkoler piştrast dikin. Çavdêriya Sûriya mafên mirov ji dengê Amerîka re got ku di mehê dawî de dora 1100 çekdarên Sûrî hatine şandin bo Nîjer piştî ku ji aliyê kampanya Tirkiya taybet ya bi navê Sadat ve hatin wergirtin. Çavdêriya Sûrî dibêje ku ev çekdar ji deverên Bakur û Rojavayê Sûriyê yên li jêr kontrola Tirkiye û komên çekdar yên girêdayî wê ve ne. Çekdarekî Sûrî bi navê Ehmed dibêje hejarî û nebûna kar li Sûriyê bûn sedema ku qebûl bike tevî wan kesan bibe ewên ku diçin Nîjer. أنا قد أول شيء بحوار كلس مع السلطان مراد. دەستپێکێ دا من girêbesteyî gel Kuma Sultan Murad li bajarê Kilis îmza kir. Piştî qetandina prosesê, efserên îstixbaratê ku xuya bûn girêdayî kompanyeke Tirkî bi navê Sadat bûn, derbas bûn. Li gurtê gihiştina min ya girêbestê, xuya ye ku ew ê parastin û geştên asmanî ji me re pêşkêş bikin. Kompanya Sadat kampanyeke leşkerî ya taybet e ku bingeha wê li Stenbolê ye. Bi spor dibêjin peywendiya wê kampanyê bi hikûmeta Tirkiye re heye. Dengê Amerîka peywendî li gel kampanyê kir lê ti bersiv wernegirt. Dengê Amerîka her wiha peywendî li gel Wezareta Derve ya Tirkiye kir lê wê jî ti bersiv neda. Bi spor dibêjin ev prosesa şandina çekdarên Sûrî bo Nîjer wekû ya şandina wan bo welatên din wekû Azerbaycan û Libyayê ku ew jî ji aliyê Tirkiye vebûn. In Niger, Turkey is using the same playbook that it used. Türkiye heman siyaseta li Niger bikardîna ku li Azerbaycan û Libya bikar anî bû. Têde Türkiye çekdarên Sûrî perwerde dike, bi rêxistin dike û dişîne derve. Ev yek bi riya kompanya Sadat tê kirin ku nêzîkî hikûmeta Erdogan e. Erkê wê berfirehkirina bandora Tirkiyeyê li Sranserî Rojhilata Navîn li Bakurê Efrîka û deverên diyên cîhanê. Çekdarekî din bi navê Abid jî dibêje ku girêbesta wî ji bo çûna Nîjerê bi riya koma Sultan Murad pêk hatiye. Sultan Murad yek ji komên Sûrî yên çekdar yên herî nêzîkin ji artêşa Tirkiye ku li deverên Bakurê Sûriye di nav de jî Efrînê desalatdar in. خبروني إنه بدي أطلع على نيجيريا. Ji min re gotin got ez ê herim Nêjîrê û her mehê $1500 wekî mûçe wergirim, bi girêbestekê ku 6 mehan dirêj dike. Helbet ev yek bi riya Sultan Murad bû. Rêxistina Sûriyên ji bo rastî û dadmendiyê STJ dibêje ku wan jî prosesa şandina Sûriyan belge kiriye. الحكومة التركية وشركات أمنية تابعة. Em behsa hikûmeta Tirkiye û kompanyayên ewlekariyên girêdayê hikûmetê dikin. Eger hikûmeta Tirkiye bi awayekî rast rast nedina van operasyûnan dabe jî, bikêm ev tişt li ber çavên wê çê dibin. Ji ber ku ev çekdarên opozisyona Sûrî ji Sûriyê tên veguhastin bû Tirkiye û paşî bi riya firokxaneyên Tirkiye û firokxaneyên leşkeriyên Tirkiye tên şandin bû derve. Ev nûçe di demekê de tê ku rêberên derbeya leşkerî li welatê Nîjer bi giranî pala xwe didin kurtêlxwir û çekdarên taybet bi rûya Rûsya û Tirkiye ve. Di tîrmeha 2023 de derbeyeke leşkerî li Nîjer pêk hat ku di encama wê de serokê welêt ji desalatê hate derxistin. Pişt re rêberên derbeyê daxwaza vekêşana hêzên Fransî û Amerîkî li welêt kirin. Li gor wêyekê Fransa di dawiya sala borî de erkê xwe yê leşkerî li Nîjer bi dawî kir û Amerîka jî niha di nav danûstandinan de ye ji bo dawîanîna hebûna leşkeriya Amerîkî li wî welatî. Fransa û Amerîka hevalbendên ewlekariyê bûn ku piştgiriya hêzên Nîjerî bi riya hevkarî û rêkeftinan dikir û ev buhayekê ne giran ji pereyên bajên xelkê Nîjer dihat kirin. Lê piştî ku ew derketin, niha komên piçûk yên kurtelexwirên Rûsî û Sûrî yên bi riya Tirkiya tên şandin. Li demekê ku gefeyên terorîst bi taybetî ji aliyê hêzên cîhadî ve li Nîjerê zêde dibin, Ayzenga dibêje bikaranîna kurtêlxuran ji aliyê Tirkiye û Rûsyayê ve nikare piştgiriya ewlekarî bi tevahî bide wî welatî. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Washington.